Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em vê qisetê vê hîkayeyê guhdarî kin. Îbreteke xwe jî jê bigirin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Xwedê Teala sed rehmî xwe hê. 99 hîştina rê qiyametê pê hesab bi me re bike, bi milet re bike. Yeke tenê ji daxistî erdê ye. Ew wê rehmeke tenê însan, mexlûq, heywan, çi însan li rû erdê hê, çi heywan rû erdê hê, li hev rehmê dike ku rehmeke tenê. Xwedê Teala jî 99 rehm hîştinekê hesîb bi me re bike rê qiyametê. Fe Xwedê Teala hesîb me re bike gor rehmê xwe ne gor emelê me. Pêxember aleyhî selatu weselam vê hîkayê me re dibêje. Vê qisetê me re dibêje. Dibê rê qiyametê Xwedê Teala kê hesîb bi ebdekî re bike. Ku hesîb pê re dike nerindî xwe ji rindiyan bîtir dibe. Divê vî ebdî min bibine cehenimê. Xwedê Teala arê cehenimê dure mexê. Amîn ya Rabbel Alemîn. Divê dibine cehenimê, divê ew ebda paş xwe dinêrê. Li şûna hesab pê re kirî. Derbekê dinêrê, didiyan dinêrê, Xwedê Teala bana melaîkan dike. Dibê ya melaîketî wî ebdî min vegerînin. Vegerîne cem min. Divê vegerîne cem Xwedê Teala. Divê ew melaîkan wê ebdî vedigerîne cem Xwedê Teala. Divê ebdê min tu çi re paş xwe te nihêrî? Divê ya Rabbî min paş xwe nihêrî zennî min eno emelî min ricayê min ji te eno tu min nakî îr. Eno tu Rebbekî bi merhemet î. Tu Rebbekî afkar î. Tê gunê min af kî tu min nakî cehennemê. Dê madama te wanî umdî dikir ji min, ez jî Rebbekî Rehîm im, ez te nakime cehennemê. Ya melaîketî xuzûhû îlel cenneh. Ya melaîkê min wî bibine cinnetê. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam bi qîza xwe re got, Qîza min, kes nakeve cinnetê bi emelê xwe illa bi rehmê Xwedê Teala. Kes nakeve cinnetê bi emelê xwe ilm gişkî bi rehmê Xwedê Teala dikevnêkî. Fe Xwedê Teala me bi rehmê xwe muhasebe bike. Hesîb me re bike gor rehmê wî ne gor emelê me. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.